بسم الله الرحمن الرحيم. Bi navê Xwedayê pir dilovanê dilovankar. ألهاكم التكاثر. Şanazîbirina bi gelekiya mal û eyalî hîn ji îbadetê Xwedê mijîl kirin. حتى زرتم المقابر. Û hîn bi hindê ve mijîl bûn heta hîn çûyne goristana û hatîne veşartin. كلا سوف تعلمون. Divê di vî tiştî hîn hinde mijîl nekiriban, paşî hîn dê zanin ku axiret bo hewe çêtir e. ثم كلا سوف تعلمون. Û hişyar bin paşî hîn dîmahiya vê mijîlahiya xwe dê zanin. كلا لو تعلمون علم اليقين. Divê di vî tiştî hîn hinde mijîl nekiriban, eger hîn bi duristî bizanin hîn da xwe dene paş û da lezê bo rizgarkirina xwe kin. لترون الجحيم. Hîn dê cehennemê bînin. ثم لترونها عين اليقين. Paşî bêguman hîn dê wê bînin. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Paşî roja qiyametê pisyara hemî rengê xweşiyê dê ji hewe ête kirin.